Ez danîme koordinatора xizmetê me navenda Herêmiya Santawna Kaliforniyayê. Heta niha divê wê bernameya plana bernameya takekesî ji koordinatора xwe yê xizmetê wergirtibe. Serê pêşî, rêberê wê belkî pirsên şexsê bipirse. Lêbelê, ew pirs tenê sewirandin ku ji wê otima plansasiya wê re bibin alîkar. Ji bo ku hûn kirbikolin û armencan xwe baştir fehm bikin. Bihêlin bira koordinatора wê yê xizmetê piştgiriya rastpişkêşî we bike. Werin Sofyayê naz bikin. Ciwanekê ku bêtî axiftan danûstandinê dike. Dema ku ev jî ji bona civana xwe yê IPP'ye amade dibe bi malbata xwe re. خۆچیت هەوز ئاجسی؟ ئۆ ئەرێ ئەز ئاجزم لێ بکێلەجانمژی من هەرچم خستکو بووم پارێزوانێک خەمە نەخوا گاواز بچم تو دکاری وەری سەردانە من و گاواز بەگەرم مالیام دکارم بەشکا دونا دەرێکتیف کەلێرانسیاگە بخوێنن دلالو ez diçim kar. îro dixebitî? Na, ji ber ku ez îro îro dixebitim. Restoranî masiya min guhert. Ez neçim kar. Na, delala min te hefta werî du caran neçû ez îro bi ekîbeke nûra dixebitim. Divê ez li wir bim. Kê Dilcan Sofyayê bimîne? Xeman nexwe em dilcem wê ben. Bavo, tu dizanî tu nikarî wê ji kursiyê derxîjî. دکارم نمالێ ببینم Na keça min zor spas dikim. Lê me soz da ku tu dikarî vê havînê karekî bike. Em dê û bavin em dê vê bikin. باشە نەخوا ماڵبات پێری هەر تشتیە Gelo Sofiya, tu çi ku darê? Huyaye Sofya dixwaze biçe Parîsê û bibe dedektîv. Ta ku ew bextewar bibe. Sofya, em dikarin bipeyvin? Hey, te ev xistî erdê. Sofya, divê em bipeyvin. Sofya, nikare bipeyve, henekan li min neke. Guh bide min, em poşmanin. Me hewl dida ku ji bo biryara jiyana te bidin. Ev xelet bû û te jî hewl dida ku fikrên xwe bibêjî, ev pir baş e. Belkî li şûna Parîsê em dikarin pirtûka xebataya IP'yê vînê bikarbîne. Ta ku tu bikarî fikrên xwe bibêjî. Herkes piştgiriya te bike. Wê kam biceribînin? Okey, guh bide min. Em bi hevra deyalîkariya Sofyayê bikin. Pirsa yekem, ji bo te çi girîng e? Ji bo te girîng tiştên ku tu li bendeyî nîşan dide. کلارا خۆچیت پرتوک ماڵبات نەخوام هەردوو ji xwendinê ez dikin Sofya, barê giran malbat. Tu difikirî ku tu ji bo malbata xwe barekî giranî. Wisa nebêje delala min. خۆچیت حەز dike حەوز خەمە نەخوا ez di salekî din bişuxlim Na, tu jiyaneke xweş heq dikî. Hûn her du jî pir sadin ev e. Ji bo te çi girîng e? Tu dizanî tiştên ku te saxlem, ewle û di nav civatê de dihêlin. Hewayê paqij, Sofya divê zû ji malê derkeve. Tu dixwazî zêdetir wextê xwe li pirtûk firoşa derbas bikî. Gelo kulübeke xwendinê heye an komeke ku Sofya dikare tevlê bibe. Ez ê vê binivîsînim ji bo hewaya paqij ji malê derkeve û dawiya hefteyê here pirtûk firoş. Sofya te got heval dîtina hevalê nû ji bo te girîng e? Kam vê jî binivîsî. Baş e malbat, pirseka din.
ایرو سوفیا فێری گرنگیە گوتنا داخوازن خوێن ڕاستین بوو و ماڵباتا wê jî fêr bû. Ka pirtûka xebatê IPP çawa ciwan re dibe alkar ku bi pirsin hêzkirinê piştgiriyê bidin wê. Ji bo mirovan ne hêsane ku hewcederiyan xwe bibêjin û pirtûka xebatê rêyeke ku malbat bizane. Ka ji bo wan ya giring çi ye? û ji bo xwe jî tiştin giring keşif bikin. Ev agahdariya xweş proseya plansesiya şexsîtir dike. û ji bo wan destînîşan dike ka kîjan kar û xizmet li hewcedariya wan tên. Ji bîr neke. Tima tê plankirina ji bo plana tê kes navendî dixebite û kesê di navendê da jî tu yî.